Nasir rewşa dawî niha çi ye? Belê hîvîdar piştî du demjimêra zêdetir ji du demjimêra ew agirê heyî ku weke bijîn karesatek mezin bûye bo xelkê kempa nava kempa Şariya de agir hate kontrolkirin. Lê ji ber meziniya agirî yanî tenê di nava vê kempê de ku nêzîkî 4000 xîvet hene jimarek ji xelkî tenanet ji Zaxo ji Şêxan li deverên cuda cuda heta ji bijîn Amêdiyê jî ew kes û karê wan a xwe gehandîne nava kempê de noke yanî seredana kes û karê xwe dikin vê zanyariya lê bizanin. Rûydan li demjimêr du peyda bû, du kêm pênc xulek. Heta noke hokarê dirustayiyê hokarê dirustbûna bûyerê nehatiye aşkirakirin lê zêdetir ji 400 xîveta ku hemî kelûpelê di nava xîvetê de yê di wa xêzana Temamî hatine sotin, xelk di nava we re de parê xwe bi cih hêla bû, heta neşiyabûn yanî kelûpelên xwe, nasnamên xwe jî xilas bikin. Hemî di nava wan kempa de hatine sotin. Ziyanên wan a yên texmînî ne, ev hêşta nehatiye îklayîkirin lê her êk ji wan xîveta bê tête gotin navbeyna Yanî du defter heta sê deftera weke ziyanên wan destpêkî bin, renge nêzîkî êk milyon dolar ziyan berkeftibît weke ziyanên destpêkî. Weke din kesên ku tê de weke ziyan berkeftî giyanî çar kes bûn, leşê wan a hindek şiwa sotiye, çar ji wan a yanî xelkê Êzîdî bûne ku di nava kempa de du şiwa de polîsên bergirî şaristanî bûn. Tîmên heft yanî 12 tîmên bingehên agirvemirandinê Li qeza bijîn Sêmêlê weke nahiya Fayê de her dîsan jî Duhok heta Zaxo jî geşt bûne cihê bûyerê heta şiyayn bûyerê kontrol bikin. Gel de jî tîmên firokewanî jî hatibûn. Herêk ji wana jî parêzgarê Duhokê jî geşt bû cihê bûyerê bo Rodaw da diyar kirin ku weke biryara destpêkî ew dê hewl den ku xîveta bigehîne wana çunke dezgehê Xêrxwazî Barzanî jî Ragihand yanî noke amadekarî têne kirin xîvetê wan a yanî nêzî 400 xîveta dezgehê Xêrxwazî Barzanî yekem car dê gehîn nevêrê wext îro da. Weke din bo qonaxa piştî wê ku lijne hatîne pêkînan serhemî asta çunke Qaymiqamê qeza Şingal jî Mehma Xelîl jî bo Rodaw diyar kir ku gileyî hene hem ji hikûmeta Iraqê hem ji Wezareta Koç û Koçberên Iraqê ku Ewa pêtivî weke dabînkirina bingehên agirvemirandinê kêm in, li astê pêtivî danîne. Ev hemî bêjin kempa Şarya yek ji mezintirîn kempên Êzîdiyan e ku li vêrê nêzî 4000 xîvet şên tê de ne. Tenê yanî bingeheke agirvemirandinê ew jî gurê gotina wa 30 xolek heta 40 xoleka derbas bûn heta ku gehiştiye cihê bûyerê. Meziniya bûyerê di wê çendê de bûye ku Agirek hewa yanî hewa jî hebû. Nêzîkiya xîveta bû yek du ku ew jî yanî hokar bû ku zîna hate kontrolkirin. Lê dîsan jî wekî me gotî aliyên berpirs her yek ji rêveberê nahiyê, rêveberê bergirî şaristanî ku bo Rodaw diyar kirî me ew pirsyare lê kir boçî yanî tîmên wan a neşiyan asanî kontrol bikin yanî li maweyekî kêm de Ewana got êk ji kêşeyên me ew bûye ku xîvet, çadir gelek nêzîk êk in. Rûdaw jî yanî di van du demjimêra sê demjimêra re rûmaleka ewa di xelkî digotin ku êk ji wan a ku daxwaziyê di xelkî ew bûn ku eve heft sal derbas bûn pêtiviya rêk bi wan bihête dan ku blok bihêne bikarînan çunke rêk yanî kargeriya kempê rêkê bi wan nadet. Halat zêde ne yanî van du sala de renge eve haletê Zêdetir 25 haletên cuda cuda yên sotina xîveta her hebûye dirust bûye. Eger yanî hîn jî bibînin ve dîsa dubare dubare agir li kem li wê kişwan kabîna kefte ve. Belê agir ê kişwan kabîna kefte ve yanî ew kabînên ku bo hatîne danan lê renge Metirsiya yanî zêdebûna wê nebî çunke derdûrê wê hemî hatîne sotin tenê çend kabîneyekin hatîne danan dîsa disa dubare agir ber bo yek ji wan kabîneya heke hîn jî bibînin ku ew kabîneye tîmên polîsên bergirî şaristanî li vêrê ne wekî me îşaret pê da ku 12 bingehên cuda cuda da Tîm geheştîne cihê bûyerê. Her dîsan jî qaymiqamê qeza Şingal, parêzgarê Duhokê, aliyên diyên berpirs herêk ji wan a jî rêveberê nahiya bijîn Fayde weke rêvebera bersivdana qeyrana hemî dezgehê Xêrxwazî Barzanî geheştîne di nava vî xelkî de. Lê karesatek mezin e weke ew dibêjin weke. dike yanî ew kelûpelê di van çend sala de ew pareyê kom kirî hîvîdariş ber DAIŞ revandî li milê xwe kirî biriye çiyayê û vegerandî îna evêrê li van heft sala de ew pareyê kar kirî her cihekê yanî heta ku neşiyayîne hindek ji wana yanî hîç tiştekî ji mala xwe de derbas bikin hemî pêkve di navbeyna çend xulekeka Yanî hemî hatine sotin. Pirsên cuda cuda têne kirin derbarey zêdebûna haletê di vî rengî ku di nava kempa de wekî me îşaret pê day yanî heta nûke gelek haletê di vî rengî dubare bûyne kempên cuda cuda de renge guman tête kirin hin cara ku bi dest jî agir bête berdanê lê hêjta ev çendanê nehatiye piştrastkirin tenê ku yanî guman in ema daxwaziyên vî xelkê ku Êzîdî ne awareyê Şingalê ne ve heft sal derbas bûn ew in ku rewşa Şingar Vegerîte ve asayîbûnê bo hindê xelek vegerîte şingar ku vegerine ser malê xwe çunke wekî ew jî dibêjin eve ne çareserî ye îşaretê pê bide yanî xîvet gelek nêzîkê yêkin her bûyera çêdibîtin yanî tenê ku bi roj şên riha xwe rizgar bikin eger şev baye reng e yanî ziyanên mezinên madî jî li dêv de hebane hîvîdar. Gelekî spas Nasir Elî ji bo van zanyariyên te ji kampa Şarya. Ji parêzgeha Duhokê tu li gel me bûyî.